Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja em ê di we'za xwe îro de behsa şeva Mî'racê bikin. Melûm e her sal meha Recebê şeva 27ê wê ew şeva Mî'racê ye. Ew şeva mubarek, ew şeva ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çûye bûye mêhvanê Xuda. Ew şeva ku Xwedê Teala qîmetekî mezin daye Pêxemberê me di wê şevê de û îkramekî mezin li Pêxemberê me kiriye aleyhî selatu weselam. Malûm Pêxemberê me aleyhî selatu weselam wexta ku li Mekkehê bû ew sala ku apê wî Ebû Talib di wê salê de wefat kir û eynî di wê salê de ciya me Xetîce jî Xwedê Teala jê razî bê xanima Pêxember aleyhî selatu weselam ew jî wefat kir. Piştre Pêxemberê me aleyhî selatu weselam berê xwe da bajarê Taîfê Got, Ehlê Mekkehê dawa min qebûl nekirin, dawa Îslamê qebûl nekirin, ez herim bajarekî dî belkî dawa Îslamê qebûl bikin. Me'lûm e Pêxember aleyhî selatu weselam derdê wî, meqseda wî ew bû ku ev dawa Îslamê werê qebûlkirin însana ji tarîtiya kufrê û ji tarîtiya dinyayê xelas kê, berê wan bidê ronkayiya Îslamê û axiretê. Wexta ku çû eynî di wê salê de çû Taîfê, ehlê Taîfê jî dawa Îslamê qebûl nekirin û heqsîzî û zulm pêxember kirin, îda ew sala henêkê navê wê bû sala huznê. Ew sala ku pêxemberê me aleyhî selatu weselam gelekî derd û êş tê de dîtin. Di eynî salê de Hem Ebû Talib wefat kir, ew gelekî alîkariya wî digiha Pêxember aleyhî selatu weselam û hem ciya me Xetîce wefat kir, hem de jî wexta ku çû Taîfê, ehlê Taîfê jî zulm li Pêxember kirin, heqzî lê kirin, dawa wî qebûl nekirin. Îde Xuda Eze we Celle xwest ku vê musîbeta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam musîbeta wî bicebirênê, Keyfa pêxember bênê vê nexweşiya ha ser wî rakê. Îde Xuda Ezze we Celle di şevekê de pêxemberê me aleyhî selatu weselam ji Mekkehê ewî bira Camiya Qudsê û eynî di wê şevê de jî Xwedê Teala ew bira asîmana, ew bira huzûra xwe. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam wexta ku diçe Camiya Qudsê, Xwedê Teala li wê derê erwahê pêxembera teva top dike, pêxember tev li wê derê dicivin û pêxemberê me aleyhî selatu weselam li pêşiya tevvekê pêxembera wê şevê li mêj dike. Me'lûm ev ya me'na wê yanî ku pêxemberê me aleyhî selatu weselam meznê pêxembera hemûa ye. Pişt re bi hevaltiya Hezretî Cebraîl aleyhîsselam ew jî pêxember re bû û çûne asîmana. Wexta ku çûne asîmanê yekê Hezretî Cebraîl aleyhîsselam li derî xist û derî ji wan re vekirin û her asîmanekî her heft asîman çûne kîjan asîmanê li derî xistin û derî vekirin Û got ma ew kê bi te re? Her asîmanekî ji wilo gotin gola ev Muhammed e min re, got ma qey ew jî bo pêxember, got erê rast e bo pêxember, teva jî, malûm e her asîmanekî pêxember tê de hebûn, wa pêxembera teva jî bi xêratina pêxember kir aleyhî selatu weselam û wî tebrîk kirin, gotin ser xêrê bê pêxembertiya te, heta got ji wê derê pêxemberê me aleyhî selatu weselam çû Sîdretül Munteha. Sîdretül Munteha yanî li ser asîmanê heftare ya, ew der jî cihekî wilo ya ku sadeca pêxemberê me aleyhî selatu weselam karîbû herê wê derê. Îdî di vê şeva mubarek de Xuda Ezze we Celle bi pêxemberê xwe re iştexilî û Xwedê Teala sê heb hediyê xweşik, sê heb hediyê mezin. Dane pêxemberê me aleyhî selatu weselam. Yek jê got di şev û rojê de winê pêncih li mêjî kin. A di dua Xwedê Teala her du ayetê dawiya sûretê Beqere ku Amene Resûlu tê destpêkirin ew jî da pêxember aleyhî selatu weselam û a sisiya Xwedê Teala got ya Muhemed got ji ummeta te însanê got şerîka ji Xwedê Teala re çê nekê û îmana wî hebê hema got yê terkî bila şirîka ortaqa ji Xweda re çê nekê ez ê wî însanî efû bikim û eger cezayê xwe bikişênê jî dîsa ew ê herê cenetê ew ebedî di cehnemê de namênê. Malûm e heqîqeten Limêj îbadetekî gelekî mezin a. Xwedê Teala wê şevê rehma xwe li pêxember û ummeta wî kir. Wexta ku pêxemberê me aleyhî selatu weselam vegereha, hate cem Hezretî Mûsa ew jî li asîmana ya. Hezretî Mûsa aleyhî selam got ma Rabbê te çi da te ya Muhemed? Got wele di şev û rojê de pêncih limêj li ser me ferz kir. Hezretî Mûsa Xwedê Teala jê razî bê, got ummeta te zeîf a, nikarê pêncih li me jî bike, got vegere cem Rebbê xwe bila ji te re wa kêm bike. Îde Pêxemberê me eleyhî selatu weselam vegereha heta got Xwedê Teala ji pêncihî li mêj ayîne pênc li mêj a. Ema Xwedê Teala ev jî got, got ê got pênc li mêja jê xweşik bike, Wê dîsa xwe tele her li mêjekê bi deha wê ji wan re bihesibênê, dîsa weke xêra pêncihî ye. Îdê li mêj malûm e îbadetekî mezin e, çawa ku pêxemberê me dibêje eleyhî selatu weselam, gotiye me wexta ku çemekî avê li ber deriyê yekî we biherikê û rojê pênc cara win xwe di wî çemê avê de win xwe bişon ma wê qerêj û gemar li ser we bimênê, Sehabiya Xwedê Teala ji wan razî bê gotiye na ya Resûlullah qerê ji namînê. Gotiye ev ya jî mîsala li mêjê ye. Însanê ku rojê pênc wexta li mêja xwe bike wê Xwedê Teala bi xêra wê li mêjê ew ê gunhê wan efû bike. Û her du ayetê dawiya sûretê Beqera jî ew jî pêxember gotiye eleyhî selatu weselam gotiye kî bi şev Amene Resûlû bixwînî heta dawiyê yanî du heb ayetê ji sona Beqere bixwînî gotiye ew her du ayet besî wî ne. Yanî besî wî ne ku ew ayetê hinekî kî wa ayeta bixwînî yanî zikr olarak jî besî wî ya ku wî ji gelek bela û musîbeta muhafaze bikê di wê şevê de ev her du ayetê hinekî besî wî ne. Ev jî ni'metê mezin ku di vê şeva mubarek de Xuda Ezze we Celle dayiya Pêxemberê me aleyhî selatu we selam. Di vê şeva hinekê de tiştekî gelekî muhîm ku çêbûya Xwedê Teala hem cennet jî şanî Pêxemberê me daya û rê wî daya û Xwedê Teala cehneme jî şanê Pêxember daya gotê cehneme jî û ehlê cehnemê jî bi vî şiklî di cehnemê de ne. Ewê rojê Pêxember aleyhî selatu weselam dît heqeten ku însanê îman anîna û însanê ku emelê salih kirina meyzan ku cenetê de wa keyfa xwe dikin waya çiqa cihê wa xweş e. Yanî vêya di vir de jî mesajek û peyamek ji bo me heye gelî birayê misliman ku vaya Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çû bi çavê xwe dît, bi çavê xwe yê mubarek got mezê eger hûn ehlê îmanê bin, hûn ehlê emelê salih bin, va min çû cihê we jî dît cenet gelekî xweş e. Û li qarşî wê jî Pêxember aleyhî selam ceheneme jî dît. Heta dibê wê şeva henêkê Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibê di cehenemê de hinek qewm min dîtin, Me meyzandin ku neynokê wan ji demir in û bi wan neynokê henêkê goştê wecihê xwe jê dikin û goştê laşê xwe jê dikin heta ku hestiyê xwe derdixin û dîsa ew goştê wan dîsa goşt bi wan ve dibê û dîşa dîsa bi eynî bi wî şiklî dîsa bi neynokê xwe wî goştê laşê xwe jê dikin. Divê min gotiya ya Cebraîl aleyhîsselam ka evana sûcê vana çi ya Xwedê Teala ev ceza daye wan? Divê Hezretî Cebraîl aleyhîsselam dibêje ya Muhammed evana. Ew kesê ku goştê însana xwarine. Yanî çawa goştê însana xwarine? Ewanê ku ğeybeta însana dikin. Ewanê ku paşgotiniya însana dikin. Ewê ku dedîqodiyê dikin, dûv însana diştexilin, ğeybetê dikin, gotî evana cezayê wan kesan e. Ji bo wilo birayê Misliman gerek şubha me tê de tune bê. Govaya cennet jî heye û cehneme jî heye. Va pêxemberê me aleyhî selatu weselam çûyiye bi çavê xwe yê mubarek dîtiye û hatiye ji me re jî gotiye, gotiye va em cehneme jî dît, ew cihê nebaşa û xeraba û gunehkara û kafira ye û vayê min cennet jî dît, ew jî cihê qenca û başa ye, Xwedê Teala bike nesîbê me teva înşellah. Xwedê Teala me teva bigerîne ji wan însanê ku ehlê cennetê ne û Xwedê Teala me teva bigerîne înşellah ji wan însanê xwe ji guneha û heramiyê û ğeybetê muhafaze dikin ji bo ku dûrî cehnemê herin û ji ezabê cehnemê werine muhafazekirin. Amîn. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.